Bînerên hêja Xoş TV, bînerên Badînan Saet, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran destpêkê min vêt ez lêborînê ji heweyên hêja û Xoş TV bixwazim bo wan du rojên berî evrû anku sêşemb û çarşembê bo yekê Êvara Badînan nehate pêşkêşkirin ew jî bi egerê wê çendê bû ku Mêvanet wextê bernameyê de hazir bîna xwe hazir nebû, lêborîn xwest ku neşiya bitin, lewma em jî neşiyayin wa roja de wan her du roja bernameyê pêşkêş keyin, em lêborînê ji hewe dixwazîn, heger ne em ê digel hewe di berdewamîn hindî şiyan me hebin. Bînerên hêja û xweştivî bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û bo xizmetkirina vê xelekê jî ev rû ke em rabûyne mêvandariya Doktorê zor verêz Doktor Ednan Es'ed Tahir, taybetmendê nexweşiyên derûnî û berpirsê pişka derûnî li Nexweşxana Azadî ya Fêrkirinê. Babetê me yê evrûke anehiya Xwedê dê li ser wê çendê bît nexweşiyên derûnî, em dê ewilî destpêkê sehkeyne ciyawaziya we navbeyna nexweşiyên derûnî û nexweşiyên cesteyî, çawa dê ev nexweşiye jê kêne cudakirin, Kartêkirina va nexweşiya kîşkê pitir e li ser giyanê mirovî û teman dem de em dê behsê wê çendê kîn ka çawa dê em xwe parêzîn ji va nexweşiya û dê behsê senterê pişka derûnî jî keyn ewa ku vê gavê li nexweşxana Azadî me heye. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel diktorê berêz hêne gengeşe kirin. Hînên hêja jî şên rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hebe hebîtin, Sebaret babetî dihête gengeşekirin. Diktor, destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara badîna. Seydê Bilbil, xêrandar bî Xwedê ji te razî bin. Pê xweşhalîn gel te û digel bînerê telefizyona hev bîn baş. Zor zor spas. Diktor, em dê destpêkê ji wê ciyawaziyê dest bikîn. Ew ciyawaziyek heye navbeyna nexweşiya derûnî, nexweşiyên derûnî yan jî nexweşiyên cesteyî. Kîşkê ji van nexweşiya Pitir kartêkirinê li ser giyanê mirovî dikete. Belê. Seydê Bilbil her ke em behsê ciyawaziyê nekin bîdayetê behsê pênasekê bo nexweşiya derûnî bikin. Belê, belê. Nexweşiya derûnî yekî ji basê pê parça tesîr vê dikevît. Belê. Hizra mirovî ku em bêjin efkarêt mirovî yan mezacê mirovî, hest û bîrêt mirovî yan silûkê mirovî, reftara mirovî. Çêdibît yekî ji wa bît, çêdibît duyê ji wa bin, çêdibît her sêk pêk ve bin. Heger eve hatine têkdan, eve tarîfa bo nexweşiya derûnî tête kirin. Em dibêjin ev kese madem ji êkê ji van her sêka jî em bêjin tûj bû, eve tûşî nexweşiya derûnî bû. Belê. Ciyawazî digel nexweşiyê cesteyî têkelbûneka geleka mezin yanî em bê çine di navêk de her du gelek nexweşiyên derûnî wekî tên ser şiklê e'rad an evêdiyê cesteyî diyar bin. Yanî me hindek nexweşiyê teyî dihêt bes di lêdana bênkurtiye. Bes tu çend fehsa wa bo bikey belkî hemî tebîî derdikevin, sebeb çinkî nexweşiya derûnî ye û gelek a mişeye ew nike ya mişeye nexweşiyeka girêde bi qeleqê ve. Meselen nexweşiyê diyê cesteyê tey meselen xudde dihêt bêzewqiyê dihêt keabê dihêt bes sebeb xwe ne ew ya derûnî ye sebeb xwe cesteyê ye. Û hindî em wê vetir jî biçîn seydayê bilbil ilm bo me yê diyar diket heta nexweşiyê derûnî ezbabê mêşkî de demaxî de hey Ne bi xwe mêşktinê bes hindek madde ne em bêne naqîlatê asabî ev e tewazuna we piçek têk çît yanî ew jî her esasê we tîte cesteyî bes heçku min gotiye te êkî ser bi her sê tişta diyar diket. Zor can. Doktor, em behsê wê çendî jî bikin ka bo destnîşankirinê li dev em bêjin kesanên bispor, nojdarên taybetmendên wekî cenabê te çawa ev e dihêne destnîşankirin yan Çawa dê lê kêne vavartin ku em bêjî nebî nexweşî, tu dê bo vê nexweşiya ku li te diyar bûy dê qesta min key wekû nojdarê derûnî an dê qesta beramber key wekû nojdarekê cesteyî? Belê. Seyid Eçko bera nike me îşaret pê dayî nexweşiyê cesteyî bara pitirê me fuhusatê dibû heyî. Yanî meselen yan fehsêt xînê ne yan fehsêt eşîa ne yan fehsêt destî ne em bikêne bêne fehsêt serîrî. Bara tirê em şiwa dest pê bikeyn. Heger me çi sebebêt wazih nedîtin, meselen ya xwe dê dê bêjîn, dê berê xwe deynê ev ê bê zewq hatî. Bes ewilî ez rasta nexweşiyek ez doktorekê derûnî me, bes li wêrê em ji bîr nekeyn bera em bîne doktorê derûnî em kuliya tibê am me ya xilas kirî, me wek tabîbekê amî xandî, ev ê li pêş çavêt me ku em tiviya dest pê bikeyn fuhusata bo vê kesî. Meselen dê ya xwe dê bo kemeker derkev xwe de wê gavê ne şûlê min e. Stehwîlê biraderekê. Ku ew em bêne endokrinology şûlê wî pitir yê nêzîka batiniyê ve yê bi xudda ve girê de ew di îlacê wî ket wê gavê. Bes heger me dîtin fuhusatêt am û nîşanêt bo me tên hemî li ser nexweşiyêt derûnî çûn wê gavê em dê îlac keyn. Ya baştir ya baştir ku bera bigehîte min çimkî ez sexesayî me hiç ku tu zanî seyda niker nisbeta me me misteşfayet mezin li Duhokê êka hey. Akrê êka hey. Zaxo êka hey. Bes me em bêne merakizê sihiyet ewilî gelekê tey. Nexweş zîbzî nagehîte azadî. Çê dibît êkê meselen Amêdiyê, êkê li Akrê, êkê li Zaxo. Ew li wêrê merakizê sihiyet tey tu viya biçîte dev doktorekê em bêne merkezê sihî. Wêrê ew dibe li xwe de te nîşanê wî. Meselen diçîte dev doktorî dê bişte doktor ez nanivim ez ê bêzewq im. Dilê min naçite xwarinê. Hema heke bi me bî dê her cih xwe da bim. Ev nîşane doktor li wêrê baştir e. Meselen doktorê merkezê sihî hindek fehsa bo biketin. Ew li wêrê tewcîh kir. Tu mihtacî doktorê derûnî, firekete def min, an tu mihtacî doktorê batinî, firekete def fêkê dî. Nexweş bi xwe bêyî vî dê şêt zanîtin e yanî ew çi şêt cê bigirît meselen mehellê taybetê tey ew şêt cê bigirît biradera hindek cara pisyar ket kî ne dê şên harî min kin bes ya baştir heke hosa sistem merkez sahî ewilî dest pê biket û şinî ke ew vavar biket firekete defê kêş min. Zor can. Doktor. Efe evên ku me behs jê kirîn hemî etkiyanê kesanekî de dê kom bin jêr her nav ev mirov e. Ev mirove evên ku tûşî vê nexweşiyên bin çend qesta nojdarî dikin yan jî heger qest bikin bi çi dil tên bi dilekî wekî ku çîtedef nojdarekê destî dû nojdarekê pey nojdarekê dil û hinav û heta dawiyê yan jî ferqiyek heye yanî şermek tirsek Heta dîmayê tiştek ji vî navî heye ku qesta hewe diket. Seyda, ya şim ve ya li bîra min min û te vera salekê jî rênişneka wisa hebû li bêrê. Heke ez zivirma salekê divê ji me te kêmtir ji vê gavê tatne def doxtorê derûnî. Heke ez te bizivirînim bera 5 sala divê ji me te gelek kêmtir. Heke ez bizivirim bera 15 sala divê ji me te tiştekî gelekê bi şerm bû hema bên. Û bi dîtina me û berê xwe dana me piştî 5 salê dî dê gelek ferq bê ji vêrê. Gelek esbabê hebû ku ew têgihiştin hebû, hebûna nexweşiya derûnî li dev kesî yanî te kêmasiyeke hey. Û ne meselen te kêmasiyeke hey bi tenê vê gavê eger êk bêj nêşt şelel bûy an peyekê wî pê ve nîne an çavekê wî ev jî kêmasiyek belkî bête hesêbê bes vêrê belkî wî nekene sebeb yanî tu ne sebebî tu welê hatî. Bes nexweşiya derûnî gelek cara civakî wisa berê xwe dayê tu sebebî te yê wel xwe kirî. Te hindek kêmasiyet kirî, te hindek xeletiyet kirî. Heta dê bi mirovekî em bijîn kêmtir ji mirovekî normal tête dîtin ji layê me hemiya ve. Belê Seyda bes dîtina me elhemdullah ez ku vê gavê em berê xwe deynê. Baştir e. Baştir e. Miqareneten heger tu berê xwe bidey Seyda pêşkeftina me pemî nahya di vê fetrê de va dehsala de baştir bû. Çunkî dinya pitir vebû îftîtah bû ev înternete we lê kir em pitir xelkî gehiştîn xelk pitir yanî me gehişt. Û hebûna yê wekî hewa û bernameyê hewa ew elhemdulillah em şiyayne hindek dengî bigehînîne hindeka ku ev ji nexweşiyekê wekî nexweşiya dî tê de çareserkirin belkî gelek cara zîtir ji çareseriya nexweşiyê dî yê cesteyî û ev tirsa bera nike xelkî ji nexweşiyê derûnî hebû elhemdulillah nûke baştir e dîtina min. Doktor, rolê doktorî di vê çendê de çi ye? Yanî gelek cara dibêjin filan doktor yê bi nav û deng e yan em bijîn yê şaraza û zîrek e ser filan nexweşiya cesteyî. Bes doktorê derûnî vêtin çi serederî digel nexweşî bike? Dema zanî ku ez nesax im ez ê tûşî êk ji van her sê xalên destpêkê ku cenabê te gotî vê çi serederî bigel biket? Serederiya wergirtina dermanî yan jî serederiya wergirtina dermanî belku ji xalên dîmayê û dîmayêtir jî bêt yan jî bêt rûniştinê digel hebî bizanît em seh keynê ka kilîla vê nexweşiyê çi ye. Adeten mamosta nisbeta nexweşiya çareseriya nexweşiya bêjin ya ji min ve tu hatiye di vê babetê de çareseriya nexweşiya em hemî ilmê dî êkî ji wa ilmê derûnî an yê tib nefsî Xwendina me û mezderê me yê ji derve ne yê Ewropî ne yê Emrîkî ne. Ev wisa bo me diyar dikin çareseriyeka mezin em bêjinê û bara pitirê ji nîvekê pitir çareseriya bi axiftinê ye an îlac nefsî ye. Piştî hingî ji nêka em tên derman rolê xwe li dîmahiyê dibînîtin. Em bara pitirê lê digerîn ka bo çi ev kese gehiştîne vêrê, çi bûn sebeb, hizra wî bû, dewr û berêt wî bûn, mişkilêt wî bûn, em çi şên harî bikeyn. Û li vêrê ez destxweşiyê li wa dikim ev ê digel me şûl dikin. Ku em bînê mualicêt nefsî, vê gavê li pişka me li Nexweşxana Azadiyê tey û li senterê dijiyê tey daxilî Duhokê de. Elhamdulillah heta hedekê ji derveyê Duhokê ji Zaxo jî dest pê kirî. Em şiyayîne li vê halî bikeyin bêyî derman nizbeka mezin û hindek cara jî pêkve derman û ew û hindek cara derman bi tinê mesrekê çareseriyê zor in û heç ku te gotî celsatê nefsî roleke mezin dibînin çareseriya nexweşiyê nefsî de ji derveyê Kurdistanê û nav Kurdistanê de jî nokê. Zor can. Doktor, gelek nexweşiya lê cudahiyek tê te kirin dibêjin teamila vî kesî hêdî hêdî bikin yan evî kesî pîç pîçe dê welê ken ku li civakekê bi dûr kevît nav texeka cuda de bijît û jiyana xwe bete serî. Heger xwe di malê jî vebî dibêjin eve yê esabiye gel neaxivin, eve yê hosa gel neaxivin. Hîn çi amojgariyê li xelkî dikin yan nexweşa dikin yan xêzana dikin dema êk tûj bît ne ew e ku hîn kes gel neaxivin eve dê çareser bîtin. Belku rêkên çareseriyê ew in tu wî li wê esabê bîniye derê hîn çi dibêjine xelkî diktor? Te rengek got Seyda me hindek rengê diyê tê. Dibêjinê evî meselen eger jinê bo bînî dê baş bît. Heger filan şûlê bo bikey dê baş bît. Heger wiha nê bo bikey dê baş bît. Gelek cara nîşanê nexweşiyên derûnî yekî ji wa ev tûrebûne va tu dibêjî. Bîte sebebek ev kese yan dê bi xwe tiştekê bi dest xwe ve bînî tiyê xelet e. Gelek cara tu mal de me mîsalê tey dê hêtin dê bişte te bes mal de yo esabiyet gel xelkî wekî Adiye. Ê baş e bo çi tu mal de eke em pisyar keyin çinkî ev e vê esabiyê yê şiyay tiştî bi dest xwe ve bînît yê şiyay ew mesuliyetiyê xwe neket yê şiyay gazinde gelek jê nekirin yê şiyay ew tiştê tu wî divên bara pitirê bi dest ve hatî ev ê li vêrê hind nabîte nexweşiyeka derûnî hindî bîte silokeka xelet ji defî û ya xelettir dewroberê tu wî ew teamila digel hatiye kirin seyda. Ji ber hindê dîtina me ev e heger hosa bît, heger meselen bes ev tişte bît bo hindê tesîrê li mala wî bi tinê biketin, ez dibînim ev e ne nexweşiyeka nefsî ye, hindî rêkeke ji rêkêt Xwe xilaskirinê xwe xilaskirinê an şikleke wesa zehmetekê ji dev xwe ladet da jiyaneka sanahîtir bibet û ya xelete tekîd. Zor can e. Doktor, em hemî dê bêjîn filan nexweşiya li min e. Yanî her navê te vêtin em tûş bîn gelek afsanahiye. Em bêjîn ez ê tûşî dilê min ê têşît. Serê min ê têşît û heta tîmaye. Ez bo çî hemî bi nimûne tînem çenku be nexweşiya ji yekdigirbûn nîne hemî jî cesteyekê de çêdibin. Bes bo çî madem em pîç pîçe çê bûyne û em pîç pîçe çîne defnojdara û em pîç pîçe li wê kavlojankê berê derkeftîn ku heke rojê êk hat ba vê gavê bi deha û pitirê tên. Bo çî kes ji me nabêjîtin ez ê tûşî nexweşiya derûnî bûyim û di vî wextî jî de yanî vê ekranê de vî em bêjîn nexweşiya cîhanê xirekê de bo çî kesê ji me we nabêjîtin? Seyda bi dîtina min êk ji sebeba ew e em hez dikeyn adeten dewr û berê dixwe ji me razî bin. Wa razî keyn ji xwe. Heta ez yê ji dewr û berê dixwe ji xwe razî kim diviya wesa bo diyar kem çi kêmasî li min înin. Heta bo diyar kem çi kêmasî li min înin ew tiştê çavê wa da kêmasî diviya veşêrin. Êk ji wa tiştê çavê dewrûberê mirovî da kêmasî nexweşiya nefsî ye. Vica wesa husa hizir dikin heger vê nexweşiyê bête veşartin nabênê kêmasiyeka li te û bara bi jî muşkila ya ez dibînim li vêrê çimkî nexweşiya derûnî li def me tête terîf kirin. Yani wekî têne def me dibêje doktor Xwedê ez ê yani min xirabî li kesê nekiriye û ez ê nivêje xwe dikim an ez ê filan şûlê dikim. Bes ez nizanim ev bû ji kî de hat. Yani wekî dîfaê yekim. Gelek cara ev tuhme welê têt seyda dibişnê. Bo xweştir e bêjê me çêtirekê welê kirî, sehreka li min hatiye kirin. Bes nebişnê nexweşiya derûnî ya li min. Bo çi? Çimkî careka dî nexweşiya derûnî hege li me bît, manayê min xeleteka mezin a kirî lew. Û bera nike bîdayetê me got, ne bi destê min e û ne bi destê te ew çêdibîtin, ez çêdibîtin, tu çêdibîtin, her kesekî vê gavê xwe me dibînî tu li vêrê. Alemê hemiyê li şerqî bigire heta xerbî, şimalê bigire heta cinûbî tûj bît. Çimkî em bînîn hindî wê vetira bo me ya diyar bît dema xîda hindek madde çawekî em bêjînê sukeriye, insulîn dirist şûl naket kêmtir e, şûlê wî neyê dirist e, wesa hindek madde şûlê we neyê dirist e li dema xîda. Lewa fêşeya çêdibît. Heger dîtina min em geştîn xelkekê qanekên heger te nexweşiya derûnî hebît, manewê ew nîne tu yê gunehkarî. Manewê ew nîne xeletiyek te ya kirî. Yani sizayeke bû te. Sizayeke bû te. Ev e gelek axiftineka can bû. Ev heger em şên vê vê xelkî ji vê derbas kên. Ça dibêjtê meselen min persî vê lê belkî wesa bibêjtê min nexweşiyeke derûnî jî. Zor. Doktor em dê va per peywendiya wergirîn û vegerin ya. Kerem kerem. Kak Xerîb êvar baş. Ev demê re baş. Serçavê min Kak Xerîb. Xêra me mêvane te berêz keyn. Zor zor supas kak Xerîb. Dengê kak Xerîbî piçek bilind ken heval. Belê belê kerem ke kak Xerîb. Me pirsgêrek ji mêvane te berêz hebû. Serçavê min fermo fermo. Çend sadê xelkê herêmê êşa derûnî heye? Pirsgêra min ev e. Belê. Bes ev e kak Xerîb. Belê. Bît piçeka bi zehmet bît ha heta mirov evê destnîşan ket kak Xerîb. Lê çava wî dê nîşan bise. Wekî dixtor. Belê. Belê belê. Belê zor zor spas zor zor spas kak Xerîb bo çûna te geşt. Kak Cemal êvar baş. Kak Cemal. Elo êvar baş. Serçavê min bira kerem ke. Gelek spas kak Bilbil xêra me mêvanê te dikem xêr bê diktor Zor bavê spas. Keremdar bî kak Cemal memnûn. Zor spas kerem ke. Gelek spas. Min tenê îşaretekê pê danişberendê ku ev rûke diktor mêvanê te û babet ser êşa derûnî an ku êşê nefsî. Belê. Em hemî dizanîn êşê tê êşeka domdirêj e ku mirov her çawa bîtin xêzanê de gelek cara tûşî arîşê pir xwe bîtin êşê nefsî çêdibin. Û ev êşe ku berdewam e yanî mirov pêtivî harîkar bî digel nexweşê xwe. Pêtivî diktor jî bi heman dem de yê harîkar be. Belê. Bo nimûne Salim Hekîmî jî yek ji wan diktorên ku yê bi êşê nefsî ye û ku em hemî dizanin nexweşxana Azadî ev yekê diktorî ye ku çareseriya nexweşî bike. Lê evroke eger tu bê sehkeyê çavê diktorî yê hingê ku tu biçiye mehelî. Belê. Baş e lê ev nexweşxane û ev diktore lê hatiye damezrandin ku ev e xizmeta nexweşa bikin. Eger hat û yanî ne ez nabêjim ev e ku ev e arîşe ye ku hemî ev e arîşeka mezin e bo ev kesê êşê nesî le pêt wan da. Yanî em hemî hey vavêtin her îlac e. Ev îlac nehatiye guharîn. Baş e bo çi nexweşxane Azadî ew wextê ez biçime wêrê wê vê wereqê nade tem van îlaca bikirim. Bu çîzê herî serê peyva çimewêr ê bîtaqê wergirin 25 hezara, ma îlacê kirin 60 hezara û mûçe tu zanî ev rêke em çi çi qeyran de dijîn. Baş e vê gavê ew ê digel vî nexweşî ew jî êşa derûnî peyda bir. Çimkî em hemî zanîn rewş çawa ye. Hêvî dikem ji min rast e wan jî bingehê xwe yê saxlemiyê de wan jî mihelê pey xwazê jî rêya vî kenalî. Rêya bernamê te ku ev rûke hîn agehdar bibin ji vê çendê harîkar in ge nexweşî. Çimkî nexweş pêtîvî ev xwe êşa nefsî hindê ye mirov malê de harîkar bibin. Wextê em çûne nexweşxaneyê bêşte min bîne mehelê ev e yanî nexweş tê nexweş e. Çimkî zanî nexweş zanî tim êşa wî ya gundirêj e ev e heft sal e ev êşa nefsî di mala min de heye. Baş e ma di heft sala her şûna min her mehel bî ma biçî salê şeş hêva bo xelî nebî şeş hev jî bo misteşfa azadî bin. Silav û rêzên cema nehêlî bo te û bo hemî kadro karmend. Memnûnê te me ser serê min ser çavê min. Em dê babê avanê wergirîn. Babê avanê êvar baş. Alo, kerem ke. Ser çavê min seydayê min tu kerem ke ker te pirsiyarek hebî babê. Çavê bira başê. Ser çavê min. Seyda berê min yekî pirsiyar kir gotê. Herêma Kurdistanê çendî sadê êşa nefsîya ye? Belê. Ez jî bersifa dem. Belê. 99 sadê êşa nefsîya ye. Belê. Sadê êşa nefsî lê nîne. Belê. Te çi tişt berdestî ye babê avanê ku em hemî tûşî ne bijim çi belge berdestê te ye ku em hemî tûşî nexweşiya ne derûnî bûyne? Seyid tu bes zanî tu wextê ratin nebî tu wextê pare nebî tu wextê tişt nebîtin. Hebûna qeyrana. Belê ez memnûnê te me bavê avanê zor zor spas bo te. Diktor. Kak Xerîb û bavê avanê yanî bîterêk bersivayekî bidetin. Kak Xerîb behsê wê çend diketin. Em çend ji sadê tûşî nexweşiyên derûnî bûyne li welatê me bijîn herêma Kurdistanê. În cenabê te şê tiştekî wisa bêjin miqarene bikîn wekî ku bavê avanê dibêjin 98 sadê em tûşî vê nexweşiyê bûyne. Xwedê ber ez ca bidem axiftina babê avanê bû me xweş nîne yanî xelkekê me wê hizirê biket em 99 sadê tûşî nexweşiyê derûnî bûyn. Çimkî em jî rast e dixtorê derûnî ne bes yekên heşifa xelkî yanî em ji cihekê dî nehatîne. Me haş nexweşiyê wan e û me hay jî ye. Ev ê nexweşiyê zêdekirî ne yanî ev ê qeyranê zêdekirî ne nexweşiyê derûnî ez zêdekirî ne. Bi rêjeka zor dîtina min çimkî ma we bo nexweşiyê derûnî ma we heta nûke gelekê kêm e. Ser xelkî mayekî zor e bes nisbeta nexweşiyê derûnî pitir mihtacî mayekî zêdetir in heta pitir diyar diket. Bes heker weda her hosa bimînît dîtina min dê hişta zêde bin û zêde min. Nexweşiyê derûnî bera vê qeyranê zêdebûn dane li alemê hemiyê ed zêdebûn dane. Wekî mîsalekê ez bêjim te Seyda ev îhsaiyata tête kirin ne hema hizra min e wan ez dev xwe dibêjim. 2005 nexweşiyeke wekî xemokiyê tertîba wê çû geleka dîr yanî pitir ji nêzîka bîstê tadin yanî geleka dîr tertîba yek du sê ji ser halê. Bêjin sala 2020 bidî îhsaiyata dê hête tertîba pêncê xemokî. Ev tu wan ciha de ne evêt ev qeyranê di vê gavê em gazin de xwe jê dikeyîn û ez û bavê avanê û bo ew ev e nebûyîne zêde dibin. Xwe hekir em va qeyrana de bîn dê zêde bin e dê zêde bin. Dev xelkê me çend zêde dibin vê gavê pirêjeka wesa çinkî me berane keçê îhsaiyatê wesa nebûyîne ku ez bêjime te 2010 hinde bûn 2015 bûyîne hinde bes em li îstişariyatê xwe dibînîn. Çunkî îstîşariyatê me yê Misteşfa Azadî û em pitir îhsayatê me li vêrê tên, ez zêde windayîne, ez dê îstîşariya xwe bêjim çêdibîtin bera du sala min 30, 35 belkî vê gavê heger mecal hebît û xelkekî dizanîtin yanî heta dewam jî xilas bît heke em wergirîn dê her hebin û dê her hebin digehine yanî rêjeka gelekê ji vê pitir ez zêde bûn dane. Ji ber hindê em bêjîn ev Bes me'na ew nîne 98 sadê ye. Ne înşallah çi car nagehîte hindê. Hindek êş yê teyd zor bin. Me ferqek mabeyna hindê bikeyn ku ez min hindek e'raf an nîşanê nexweşiyê derûniyê li dev û min nexweşiya derûniya li dev. Nîşanê nexweşiyê derûnî meselen dê bêjînê ne nivisne, bêzewqiye, esabîbûne, cidabûne ji alemê ev e nîşan in. Bes wekî em beynê xemokî teviya çend nîşanê tosa kom bin li serek şnîka em bêjînê nexweşiyeka derûnî. Em dê va her du peywendiya ji wergirîn diktor û dê vegerîne ve temamiya bersiva peywendiya. Evîn êvar baş. Şevê te baş çawa nî bira baş? Baştir se serê min. Belê xêratina mêvanê te dikem. Zor zor spas. Zor spas Evîn xan. Kerem ke. Rastî sebaret babetê te berêz min pisyarê te li dixtorê berêz. Serçavên min. Kerem ke Evîn. Ez bînim nexweşiya derûnî rast e nexweşî xwedayê mezin debe ebdê xwe dedî însan hemû cara nexweşiyê wekî tiştekê baş bi kar bînî nebê bo nimûne nimûne ez nexweş dikim ez hin nexweşiya xwe da bikevim mana ez hin xem ser nexweşiya xwe bînim bo nimûne kêmtirîn tişt kiliye min a heye ez bêjim xwe kiliya heye ez kengî kiliyê min dê an re min lê çîn an ev berde an ev emeliyata ez û ez ê mirov tûşî nexweşiyê bîtin xemokiyê bîtin ew êşa kiliyê da kêmestirgî dikevîte ser dilê mirovê yan mêşkê mirove. Bes însan derî dayîmen dayîmen ez nabim xetê kesin nexweşiya derûnî hemû xetê însana dane bû min ez xetê yek me xwe kesametiya xwe ez nabî nexweşiya xwe li kem nexweşiya derûnî mêşkê min dabî an meşê min dabî dayîmen dedî însan xwe berz ragirî yê pek dîtin di êşa xwe de çi ku êş êşa Xwedê ye. Nexweşiya derûnî bo nimûne qeyrana dareya li Herêma Kurdistanê Biro bipirse dê bêjine hemû kesekî wila me nexweşiya derûniyan vê ragihandinê dî. Girtî hindî ragihandin bêjî wila Kurdistan wêran bû holê hat holê hat. Însan xwe piştî nexweşiya derûnî. Birayê berêz diviya em hemû gava daîmen nexweşiya xwe kar neyîn bo nimûne bo madî. Bila însan dedî nexweşiyê kar bînin bo nimûne şerê DAIŞ hat em diviya xemokî bîn beroka cengî pêşmergê qareman em xemî hev girîn. Li ser vê hîngê bes me xemê bo nimûne parey an darayî negirî. Bes min pirsiyar dixtorê berêz e. Aya dixtorê berêz hing wekî diktor li hemû deverê di Başûrê Kurdistanê nexweşiya derûnî bo nimûne kesek gihîşte ning dixtorekî dê bêjî bêje ez jî hatiye bi dixtore hindek dixtor min rêza bo hey û diktora ji min rêza bo hey. Bes dê çî pirsiyar ke dê bêjî te hena te nexweşiya derûnî ya wekî çênabî. Debî dixtor harûkariya nexweşî dîtin. Ez bin setê pînce doktor harûkariya nexweşî ne. Çimku doktor diya daymen bo nimûne divê tê here îyadê, îyade belkî pare nebîtin ew nexweşî feqîrê di êşê catir êxîte mêşikê xwe. Êdî min pirsiyara doktorê çi hikûmet bî çi doktor bî bila harûkariya nexweşî bike. Nexweşî nexweşa Xwedê ye çi bî diçêne wê dest bide doktor harûkar bî. Bo danê spêdê naçî di xestexanê wê hebib dete nexweşi. Bo di hêvarê çite îyada û da bay bi hezara bi hezara nexweşi bikarînî. Guneh niye ma? Zor can e. Memnûnê te me Evîn xan zor spas. Kak Mecîd êvar baş. Kak Mecîd heger fermoy. Serçavên min fermo. Dest xweşê li te û doktorê dikem. Zor zor spas kak Mecîd heger bişî dengê televîzyona xwe kêm key. Belê kerem ke. Bes çek dengê televîzyona xwe kêm ke ji têlefonê guhê xwe bide me û kerem ke me. Belê min a kêm kînî min a qepat Belê kînî. kerem ke te her pirsiyarek hebî. Min bi bêçoneke boçoneke hey bo doktorî. Belê kerem Belê ke. kerem ke. Heger em misteşfayekê xas bo vê êşê destnîşan ken û îlacî wan li vê misteşfayê bikin ku xwe heta serraşî û heta wêkî xirb Lewê bîbin û alîkariya wa bikin. Ew vê gavê dê çite doktorî, para li dêrê dê çite doktorê dî, dê çite doktorê dî, her êk dê tiştekî lê şikê. Heger misteşfayeke xas hebî bo wî doktorî û heta ferraş, heta karmend, sîster, mizamet, yekî wisa li gel naxivin ku zanît ku xelkekî harî dike û xelkekî li gel doktor be, amil be, yê berdergeyî, şurte hemî Dê zûzîtir çareser bî. Eger te her nefsa wî parey pare sarf kir û pare tu şola nake dî parey çêkî dî wergirt pitir yê nefsê nefsa xwe dike ku yê zerarê evê dî dike hêj têk kiçî. Yanî çareser nabî dil ve misteşfayeke xas hebî cihekî xas hebî lê qir bin û tazeyî yanî eve dî çareser ke derçû me der mihalê ser doktorî Zor can e. Ber dergeyî Hezarên min dikene kenî. Belê. Zor zor supas bo te. Kak Mecîd ez memnûn te me dê bersiva biradera deyim paşî dê peywendiya wergirî neve hevalan. Diktor Kak Cemal û ez bêjim yanî Evîn Xan û Kak Mecîd hemî behsê hindê dikin ku divêt harîkarî hebît yanî Kak Cemal dibêjîtin eve heft sal e min nexweşê derûnî di malê de hey bêjtin ez dê çime dev nûjdarî il Em bijîn pişka nexweşiyên derûnî li nexweşxana Azadî, dibîşte min hêvarî were mihelî. Yanî hêvarî biçime mihelî 20 hezara bideme wî, 60 hezara yan pitir yan kêmtir deme hebk û dermana. Yanî bîştin ev e heft sal baş e heft sala kî dê xwe girîtin ev kêşe ser wî mezintir lê hat. Yanî te guhil hemiya bû, hemiya behsê harîkariyê, hemiya behsê axiftina xweştir e digel nexweşî. Çimku Qenaeta min yanî gelek bi zehmet e nexweşê derûnî bi dermana çareser bît. Ez bêjim du kelîmêt xweş gelek iş iş wê esaba wî ji wê an xwe têne gaştina wî an ji wê xwe servelêdanê tête xwarê. Seyda her kesekê gazindekê ev rûke hebî tekîd ew piştî zehmetekê vê gazindê Belê belê belê. Neger telefonê naraket û şinîka xwe li me bigirît û kengî dê bêt mudaxilê biket û baxivît. Em dizanin gazindeyê hebûy û em dizanin jî dê hişte hebin. Şiyanê me ke ew cihê eslê û ew cihê biraderê digel min tê da. Ez dibînim. Cenabê te em bêjîn berpirsê vê pişkê ye yanî bara pitir gazinde ser milê te rawestî. Dirist e Seyda dê caba te de. Em hes nakin çi nava bêjîn bo çi ev nave hû diketê an ev hû naketê. Me her her vê gavê muesesekê her cihekê tu çi me hindekê tey bi dilê mirovî hindekê tey bi dilê mirovî ne ev tiştekî tabîî ye herêkê hindek başiyê dixwe û xerabiyê dixwe yê tey. Ew navê wa gotî, belkî digel biraderekê teamuleka bi dilê wî nekiribît, bes me di wê baweriyê de yê şiyayî harî geleka bikir û berdewamiyê di harîkariyê de. Hecmê me, hecmê Misteşfa Azadî. Ez pirsiyarekê ji te bikim, ez hez dikim guhdar vê gavê haş min bît. Di rojane mabeyna saet neh dewama me dest pê diket, îstişariyê bara bi tirê danzdeh û nîvê tête girtin. Hindek cara dimînîn êk, kêm cara êk û nîvê, çimkî dewam li wê re xilas bît me fehs û ew namînin yanî otomatîkî tiviya bi rawestît. Em çend nexweşa bibînîn bes e. Ez an ew doktorê we gotî. Ez dibînim hecmê nexweşê li ser me doktorê nefsiyet azadî gelek zêdetir e ji hecmê wî yê tabîî. Bo çî? Çimkî ededê me yê kêm e. Heger ez bijime te seyda îstişariya min belkî çîte di ser pênciya de. Meqûl e çend saeteka de tu hind nexweşê nefsî bibînî. Tiştekî gelek e mana bes heger êk meselen Şêladzê hatî, li Barzan hatî, heta hatiye wêrê. Ez bêjimê mecalê te nema evro tu bizivire. Dê gazinda wî meztir nabîtin ji min. Ev bi xweşî em bijîn nexweşê derûnî yanî bîtin. Tekîd dê gazinda wî meztir bît. Em tineyne bo çî? Çimkî kesê dî ew axiftina te bîdayetê gotî. Çam xelkê me hezir diket çûna dev dixtorê nefsî, nexweşiya nefsî. Tiştekî neye xweş ew tiştekî bi şerm e. Yanî evrûke heta hatî bi xurtî maqûl e sibayê bi zivirî te ve û bê te ve. Ji ber hindê yanî heta dixtorê me jî heta têne vê îxtisasê zî bi zî nahên. Boçî vê gavê diçiye batiniyê dê geleka bînî diçiye cîrahê dê geleka bînî diçiye cihê dî çimkî para belkî pitir pê ve bê çimkî hindek tiştê dî û yê dî û yê dî yê teynin. Boçî nahêne vêrê em dikêmîn em haliyên ev tineyne. Kesî ji me teqsîrê diket ez tu wê wariyê de me ew diktorê we gotî heta wextekê dirêj dimînin te tê de. Ev axifna were def min li îyadê ne ez qebîl kem ne ez ser kesê jî ne ez ser xwe ne ser kesê qebîl nakem bête gotin. Dezgayekî hikûmî de tu bêjî were def min li îyadê ev ya xelet e. Ez bêjim xeyrî min bêjî tu ya xelet e. Ev e nahête tebrîr kirin. Bes hecmê em dibînîn û hecmê çareser dikeyn dî vî şiyanêt me ya ji min ve em gelek cara şiyanêt xwe yê derkefîn bes têra vî xelkî diket. Çimkî heçku ez tu hemî ev guh de bînerêt me dizanîn vê fetrê de awere zortirêt lê hatî ji me. Xaleka geleka gelek. Yani bera hingî meselen belkî 25 nexweşêt me ban em tinêt me bayn vê goveke 25 êt me bin 75 êt diyêt tatî. Yani sê qat ew çimkî ew ji nexweşêt wa şêt me pitirin. Çimkî şiyanêt wa şêt me kêm tirin. Çimkî di vê şikilî de em tu viya hemiya pêk ve birêve bibeyn. Ji ber hindê ne dîfaeş Misteşfa Azadî an qismê nefsî bes lûdê li ser me an zexta li ser me gelektir e. Bes nisbeta axiftina dayika Avanê min vê du îşareta bi dema axiftina wê. Êkê ji we ew gotê. Bavê Avanê. Belê bavê Avanê. Bavê Avanê. Ez bêjim ew xîşkek li Barizan telefon Evîn bû. Evîn bû. Ew ê tiştek got viya mirov yanî sebrê bike jî tu bizanî te ve ji dev Xwedê ye û bizanî başiya tê de. Hezar sedê em digel wê ne û ne em tinê li vê rê ke ilm xwe wesa ne heger de'ma ruhî nexweşiyê nefsî gelek harî diket bo çareseriyê. Ev eke bisilman bît an xeyr diya nedbît ev harîkariya bizanîtin quweteka mezin, quweteka bêhisêb, quweteka bêdîmahî ya hey li pişta wî tekîd bo me hem yadê ya xweş bît êkî ji wan nexweşiyê nefsî. Bes herê ev bi tinê dî têra ket ku ew ji vê nexweşiyê derkevît ne. Ev e têra naketin derkevîtin tê de. Meselen vê tiştekê giran ez tu bînînin li vêrê di vê li stûdyoya te ve. Heger ez an tu herekekê pê bikin ya ji min ve dibîjin yekî were harî min bike heta em der dibên mana nexweşiya nefsî jî yekî geş di hedekê ew xilas nabîtin ku ez bêjim ez ê tehemilê kem an ez xweşiyeke başiyeke guneh pê dixifirin e bes ma misteheq ez piştî hingî kiryareka dî bikem. Heval bû baştirî bide. Seyda nikevê gavê li Amerîkê gelek cara me ev gotî li ma beyna 15 salî ye heta 35 salî ye. Êşa ji hemiya pitir îaqê çê diket yani nehêlî ev kese şûlê xwe biket çi talebe bît çi muazzaf bît çi amil bît çi felah bît êşa keabe ye. Ev li Amerîkê hosa ma beyna 15 heta 35 salî ye. Fetra kirineka gelek a mezin e. Talebeyê li şeşê neşêti bixînît çimkî ji ber xemokî. Muazzafeyê digel me yani îhtîmale doktor e neşêtin biketin îhtîmale li cihekê dî. Ev li vêrê bi tinê bi sebrê bi duayê wa em hez kên hemî şûlê bi dua bêne helkirin. Bes ba Xwedê ça ev êşe de wisa îlac jî ê day. Ev e îşaretek bo min hez kir ji bîr nekim. Zor can e diktor. Kak Mecîd û biradera jî gelek behsê hin dikir. Yanî ya fere ev cihên ku em bijîn senterê derûnî an pişka derûnî an heta dîmayê her navekê em lê bidanîn. Ew kesê li wêrê kar dikin yanî taybetmend bin. Heta ew ê li ber dergehî kî bît yan ew ê li perestgehê kî bît vêtin evî xol dît bin. Vêtin evî em bêjîn wekî heker nojdar jî nebît nîv nojdarek bîtin. Şarazayeka wisa bît dê çawa serederiyê gel ket ne wekî her kesekê dî axiftineka zivir hebît yan em bêjîn serederiyeka hinda bi xêr hat neka heta ciwan jî nebîtin ji vî kesî. Me an em bêjîn giştî çend hewl daye ku ev kese me hebin di va senter û pişka de. Seyda ez bêjim ew ez hatî me jor me mîsalek bû rêveberê televîzyona hewayîna. Ez hatime ber dergehê seyarê hatime xwarê min tu li wêrê dîtî îstîqbalek bo min a xweş bû keyfa min hat. Tekîd ez hatba min telefona te kir ba Seyda ez gehiştim tu li kîrê te got bayê de yekê fireke me min xwe girt ba nehat ba de a nexweş bît. Yekê hat ba tu kî bayî tu hatiye çi li vêrê. Tekîd em hez dikeyn wesa bît Seyda. Bes careke dî dê bêjî. Ya ji min ve Seyda em em her yê di nav vî xelkî de ev zehmeta li ser xelkî ya li ser min ya li ser evê digel min şûl ken ya li ser wî evê li ber dergey em ji bîr nekin evê li ber dergey çêdibît ew ji wan muazzafane heta eve çenda ev qeyrana tesîrê li wî jî diket yani em evê tê te wêrê bila li gel me ji ku te bîte tê gotî ew teamuleka ne ya wesa ya ne can gel bête kirin bes tekîd hindek cara em muqabilî jî vê dibînîn Seyda. Ji ber hindê ya em bînîn tekîd me ew divêt. Me divêt wela ji serî heta binî hebît. Bes ba zirûfê te em tê de tesîrê li hemiyê dikin, tesîrê li me dikin, tesîrê te bi digel me jî şo dikin. Doktor em dihîne ser em bijîn babetê xwe. Çend giring e nojdar yên wekî cenabê te bijne nexweşî tu yê tûşî vê nexweşiyê bû yan vî cûrî nexweşiyê bû bû wekê Herduk pêk ve harîkar bin yanî lê berzekirin çend karî bi zehmettir lê diket yanî. Seydeya xwe yanî bes ev e bi tinê nîne li ser ne dixtorî ferz e bo nexweşî. Û hindek cara ev kesêt nexweş mecalî dete me, yanî ku ew me nexweş bêjte me eve dê harîkar bin bo wî, hûn şerh keyn êşa wî. Êşa wî eve ye, rêkê çareseriya min eve ne, nîşanêt başbûnê eve ne, ew şêt wisa harî xwe biket, dewrûber şên vi şiklî harî bikin. Eve tekîd heqê neşsaxî ye li ser dixtorî, tu viya dixtor vê bo biketin. Zor çend. Em dê va peywendiya wergirîn birader serê hêne. Kak Ebdula êvar baş. Elo êvar baş. Serçavê min kak Ebdula fermo bira. Belê sibat wan doktor Jîzgan. Zor zor spas fermo bira. Belê min du pirsiyar hene. Kerem ke. Kerem ke. Belê pirsiyara êkê ew kesekî saxlem bîtin dê çawa şe ku parêzê dijin pişiya derûnî. Belê xwe parastin. Belê pirsiyara duê jî eger kesekî malekê de nexweşekî hebîtin pêşî ve nexweşî bibîtin nexweşê derûnî ser endamê xizanê pêtî vê çi feqtar gevlî dikin? Belê. Zor zor spas bo te kak Ebdula. Kak Karwan êvar baş. Êvar baş kekê Dilber. Zor zor spas. Kekê Dilber dest xweş te çend bû. Zor zor spas dengê kak Karwanî bilind kem piçek. Kekê Bilbil me pisyar e ku ez çi mêvanê te hey. Belê birayê min kerem ke bira. Horîşa me em nînokê xwe dixwîn didana em çê dikeyn. Gelek kesanên heyn dibêjin ev en êşên derûnî ne. Belê. Xwarina nînoka. Oya ev êşa derûnî ye yan jî Xwedê doktor helekî bi me betê yan ne. Zor zor spas bo te kak Karwan ji Bexda. Kekê Bilbil. Zor zor spas. Kî bû digel me? Suham Xan êvar baş. Elo Suham Xan. Seyda min jî çend pisyareke te. Serçavê min kerem ke. Seyda berî du heyva birayê min kê min ê şehîd bûy. Belê. Îca birayekê min ê mezin hindî qehr dihetê bêhna wî teng dikin. Her pênc deqa carekê bêhna wî teng dikin. Belê. Û dayika min jî her wisa hal nefsiya bo ji bîna milê min gelek pêşin û rengê wê zer dikin û hefkayê hemû dikin. Belê. Wek hal nefsiya bo ji piştî birayê min şehîd bûy ya wel dayika min û birayê min hatîn. Belê. Zor zor spas bo te. Hema ev pisyare bû. Zor zor spas Xwedê xema we sivik kir inşallah. Gelek spas bo hewe. Memnûnî te me zor zor spas bo te. Doktor, ji pirsiyarên me bo heqetên kak Ebdullah yanî xweparastin ji vê nexweşiyê belku gelek dê bêjine min yan her kesekê dî çaya şirîn nevexwe yan filan şirînî nexwe yan heta dîmayê di êşa şekirê de te û gelek tiştên dî jî wisa. Baş e em dê çi bêjîne xelkê ku heta xweparêzîtin ji nexweşiyeka derûnî? Pisyara wî gelek can bûn. Ya ji me pisyara duyê jî maşallah geleka can bû destê wê dixweş bin. Nisbeta xweparastinê. Ev jiyana ez tu tê de çend sal e seyda. Ya pêk hatiye bi çend yanî çi emrê me bi çend sal e ev sal e bi çend heyva şinîka bi çend roj e. Ev lehza ez tê de vê gavê ew lehza tu tê de û ev lehza kak Karwan tê de. Me hewlê bikeyn wê lehzê yan dê bi xweşiyê mirov teşî ket yan nexweşiyê. Yan ew tiştê bo min baş yan ew tiştê bo min xirab. Nisbeta nefsî, em gelek terkîzê li tefkîrê dikeyn. Bera nike axifnek hebû da bêjne eger mirovî hewayekê dirist hebît, aveka dirist hebît, xwarineka dirist hebît, dê mirovê selîm bît. Hindî tireyê dibêjinê ne tiviya tefkîreka dirist jî digel vê hebîtin. Heger ev her sêkê dijî te hebin, bes tefkîra te a dirist nebît, tu di vê xweşiyê de nabî, dê her siheta te a ne a dirist bît. Çimkî siheta cesedî bê siheta nefsî nahête kamilkirin her wesa bilekis jî. Ji ber hindê hindek tiştê tey bo her tûka gelek kêr tên. Xwarina dirist, nivisneka dirist, riyada geleka muhîm e seyda. Tebîriş meşaera, gotina daxilî, ez ji tiştekê tirsim, dê bijime yekê ez tirsim, nehêlime bi xwe. Min divê bigihime cihekê, telebe ye, muwezzef e tiştek e, ehdafê dixwe, xweşiyê dixwe, nexweşiyê dixwe. Tifiye em derbêxîn. Êkiş muşkilêt me vî mujtemeyê min yê dewrûberêt min eve ye. Ev tiştêt min yê veşartî ne. Heger min derêxistin ya ji min ve dê hetka min çît. Eger yê dî gotin ya ji wî ve ya xelet e. Ev ev givaştina ça min û te mexzenek hebît seyda em her tejikên û piştîngî cihê çi dî nekin li ser mirovî diyar dikin. Wasa eve muşkileka mezine di nav xelkê me de. Ji ber hindê jî gelek êş li vêrê çêdibin. Em bînê tebîra me şe'ra bête kirin. Riyada me behsê wê kir. Ya dîv de em bînê îstirxa yanî wasa wekî bêndanekê. Hîwayê tê mirovî mirov kar bînît. Ya li vê mestir û ya ji hemiya pitir em bînîn xelkê me tê de feraxeka hey seyda, feraxeka di ehdafa de hey. Ji cihê li bigire hedefekê wesa nîne bo şûl kir ku ev hedefe xweşiya wî faydê wî tê de hebîtin. Gelek cara belkî bo xweşiyê biket bes tu bi çi ye fayde tê de heye ya kêm e. Ev xweşiye dê bete kîrê, bete cihekê wesa piştî fetrekê dê nedametê li ser vê hemiyê bînîtin. Mabeyna. Em berê xwe bideyne xelkê me mabeyna du tiştan. Hindek cara hindek cara em bînîn keseke hindê westiyaye çi ranagehîtin. Yê ji vî şûlî çî te şûlê dî çî te şûlê dî û nivistin. Ew careka dî dest pê diket. Bê nevî tu pitir mihtacî bêndanê yî. Xelkekê dî dibînî yê ji vê nivistinê û ji vê betaliyê û çî te vê û çî te vê û çî te yê dî. Nave mihtacî şûlekê ye. Mirov diviya tewazinekî di mabeyna her duka de hebît. Wel mirovî neket ev nemirtehîye ku mirov hema neşêt her neyê mirteh bît. Bes wesa mirovê bêxem jî nebît ku mirovê dinyayê de çi nebîtin. Mirovê çi ehdaf nebin. Ev rû ketû an ev biraderê digel te şûl kin. Heke hîn vêrê ev bername neba kesê guhê xwe nedi kesê em nedîtin mana. Bes hînê xwe diwestînin heta hindekê dî dibînin. Herêkî ji me belkî gazinde bête kirin doktor firse nînin doktor em nagihîn. Ya ji min ve di vê fetrê de yê kêm bûyî bera hingî hew. Bes eger min çi nebît, çi bi dest min ve nebît, ma hind nîne ez tefkîra xwe seyterê ser dikim. Ma hind nîne cesedê xwe meselen cigara kêm kim, meselen tiştê xirab bû cesedê xwe biparêzim. Ya ji hemiya muxteser em bêjîn seyda. Hedef hebûn, hedef hebûna bo jiyanê û piştî jiyanê we li mirovî diket, mirov ji êşê di nefsî bête parastin. Zor çin. Doktor, her kak Abdulrahî behsê hindê diket heker kurtî cenabê te bersiv çimku me gelek mayne jî. Serederiya heker mirovî di malê de kesanek hebît ku ê tûşî vê nexweşiyê bûyî. Divêtin xêzan bi hemî endam ve. Çawa serederiyê digel wî bikin? Belê. Ewelen heker şiyanê wan nebin îlac, diviya bene ciheke îlacê wî bête kirin. Nehêlne di mal de ne tu dê çê bî û tu yê wel xwe dikeyne. Kelîma tu yê wel xwe dikey bo nexweşiyê nefsî mestirîn xirabiyê tu digehîniyê. Xwe çêke û rabe ve û te bi wel xwe kir û ev ya xelet e. Dîv de emelî bi denê tu dê baş bî. Dîv de nehêlne bi tinê. Digel derkevin. Pêlin bila baxivît. Bes wextê tu axivît nebijnê ne ev ya xelet e û ev ya dirist e. Hindek cara em mihtacîn kesek guhê xwe bide te me bêyî bêj te mirovî. Xala giring min viya jî îşaret dide me. Bêyî bêj te mirovî paş velê nede te di axiftinê de. Ev e gelek cara. Harî bikin, mesûliyatê wî ser rakin bê fetrê de. Çimkî ewî giraniyeka dî hatiye ser milî, nexweşiyeka nefsî hatiye ser milî. Tu viya mesûliyatê wî rakin. Hemî gava emelî bidenê ku tu dê baş bî. Hemî gava wê nîşa biden ku te başiyê dikirî û tu hêşta şêyî başiyê bikey. Hebûna emelî û hebûna em bêyînê de'ma îctîmaî geleka muhîm e di îlacê. Zor çin. Doktor, gelek cara me birader yan heta dîmayê her kesek dîtiye nînokê xwe dê xûtin. Yanî xwarina nînoka çi girêdanek gel nexweşiya derûnî ve heye? Êkî ji nîşanê qeleqê ye Seyda. Êkî ji nîşanê qeleqê. Êşa qeleqê êkî ji nîşanê wê ev ye. Çi dî heger em mecal min zanî nebûneke ez te pirsiyara pitir jê kem ji karwan ya ji vel Bexda. Nifsna mirovî hinda dirist nîne. Mirov xewnê nexweş bînî zîtir rabît pitir xwe det. Dil serîhtir lê didet. De fişkbûna hey, lerizîna hey. Her tu yê bitirsî. Telefonek bêt han xeberekê nexweş. Êk dergeyê det han dê tiştek bi serê min hêt. Evro ke îmtîhane bera bişte ez dê nacih bim ez dê saxa dibim. Her tiştekê bike. Dê bêjî yê xwe li hin dê digirî kengî xeberekê nexweş dêt. Ev ê êkî ji nîşanê wê ne û çareseriyê wê. Bîdayetê min dê bi çareseriya axiftinê û celsa. Heger fayde neda ji nêka em çîn. Ew dê çi faydeyî bînît ku te ka doktor dê bo me çi îlacî bînît. Belkî di rêka vê bernameyê de em neşên gelek bêjînê. Bes heger bêndana wî zêdetir bît, riyadê dê faydeyî jê bînît. Tiştekî ew hecê biket, hîwayetê dixwe. Heger her fayde neda seredana çareseriyeka derûnî biket, înşallah ew bi sanayî ew zehmet nîne. Zor çend. Siham Xan behsê hindî diket behsê bîştin birayê min şehîd bû berî çendekî. Bîştin behsê birayekî xwe yê dî diket bîştin bêhna wî teng bîtin her pênc deqa behsê deyka xwe jî diket bîştin ew jî nav milêt wê gelek têşin û bêhna wê teng bîtin heta yanî rengê wa bedil bît yanî zer bît. Ji destdana ji destdana kesekê nêzîk yê mirov hecê biket êşê nefsî gelek zêdetir lê diket bara pitirê keabê û qeleqê nîşanê wa her du kil ser qeleqê diçin û baştir e êcar bû biray Ew nîşanet wê gotî ev bêntengî ye çinkî digel wextî ev bêntengî ye dê welê ket. Ev e nîşanet qeleqê ne piştî hingî xwedê neket bîte keabe. Çare seredana doktorekê nefsî dîtine. Doktor, hindek cara dê bînî xelkek yan em bijîn dê bîte got gotkek. Dibîştin ecineyê çûet giyanê filan kesî de leşê wî de bene def malayekî, şêxekî, şarezayekî heta dîmayê. Bire def malay, bire def şêxî wî filanî û heta dîmayê. Hatê bi dara. Quta bi şivên ter. Yan em bijîn bi her tiştekê dî bîtin. Ku dê ev ecine leşê wî derkevît. Dê reş û şîn ketin jî ku dê ecine ji leşê wî derkevît. Ji nahiya zanistî ve, zanistê em bijîn yê derûnî ve. Tiştekî hosa heye diktor û di heman dem de pisyarê dê ser cenabê te dirêjtir jî lê kem. Ev kesên ku vî tiştî dikin, çi ne em bêjin qesta van mirova dikin, çend nexweşiya we li ser giran bîtin û li ser milên hewe wekû nojdar jî çareseriya wî bi çend zehmettir lê têt. Hebûna vî vî mustalehî an vê vê bi şiklî ku çûna cina di leşê mirovî de, tiba nefsî çi bawerî pê nîne û çi esas nîne û çi xwendit bo nîne. Her yekî ji me mu'teqedê di xwe tê. Meselen ez bisilman im, min baweriya hey ku êşa mirovî têşînin be çi ne di leşê mirovî de ev e tiştekê dî ye. Bes tiba nefsî bawerî bi vê de nîne. Ya duyê çend welê diket ev kese ser me giran diket. Hindek nexweşî tey û gelek jî ez vê axifnê gelek cara dubare dikim çimkî geleka muhîm e. Nexweşiya fîsamê seyid de belkî te hajê bibît şîzofrîniya. Heger heyva ewilî de bête def me çareseriya wê geleka mişe ye. Yanî gelek bi sanahî çi car mihtacî îlacî nabît nagihîte fisamê nagihîte şîzofrîniyê. Heger şeş heyvê te ewilî de 50 sedê çareseriya hey. Heger piştî şeş heyva bît nexweş e bêjim bes emrê xwe xirê dê ser îlacî bît. Şeş heyf wel me dikin ma beyna çareseriya kamil û emrê xwe xirê ser îlacî. Gelek tiştekê bitirse û Şeş heyvên destpêkî. Şeş heyvên destpêkî. Gelek tiştekê bitirse û gelek tiştekê nexweş e jî. Welê hatîne, me nexweşê tosa dîtîne, me bi geleka jî yê dîtî, yê texîr kirî û ne. Heta axifnek bera çend rojek ayekê li def me bû, gotê doktor malakê gotiye min va dermana nexwe. Ez pisyarê şwî dikim. Ez dizanim jî ev e ne mala ye, eger heke mala bît vê axifnê nabêjît. Kîş kîş kuliya saydelê te xandiye ku tu bizanê ev dermane ne derman in. Te li kîş kuliya tibbê xandiye ku tu bîn bizanê ev e bes musekkin in. Kî ew şehade da te ku tu teqîma dermanî bikey? Yo şive tiştekî guneh ev guneha vî kesî tu telgîrî ku emrê xwe xerê lê li ser îlacî bî dibû texîra te. Yo ji min ve eger mela bî divê naketim. Bes çimkî ne ew in lew vê dikin. Ser me gelek carayê giran kirî. Me behsê wê xîşkê kir ew li Barzan telefon kirî. De'ma ruhî. De'ma hindê ku harîkariyek ji dev Xwedê têd bo min Pişteka li dev Xwedê bo min ev e gelek tarîkar e bo îlacî da û ev e ne li dev me bi tenê li hemî dewleta tê de bikarîna. Bes miya ew dibînin ev ê nîne pitir hîlek e, pitir hindê ye bi xwe ve girê det û pare ji parekê jê çêketin. Û em hes kin jî ev e kêm bîtin heta nemînît ev tişta. Çimkî tesîrê nexweşî diket neger heç ku cemaetê gotî yanî îhtîmal e tesîrê ser me nexweş yê tu welê hatî yê zêde bûy her kesekê di vê rê de dihûkê de şûl ke. Bes tesîrê nexweşî dikin û mixabin jî wisa dimîne. Zor can. Doktor em dê vî demî heyne çend demê may dihîne kêm jiyê may ser em bêjîn pişka nexweşiyên derûnî. Doktor çend fere me pişkeka dî yan me nexweşxaneyeka derûnî hebîtin li bajêrê dihûkê bi egerê çi hatine awara egerê wa kesa ewên qurtal bûynin ji destê DAIŞ çimku dibîtin em bêjîn nexweşiyên herî mezin ev rû ke ew bin û kar li ser kirin. Yanî kurt û kirmancî çenda giring e ku ji bilî senterî yan ji bilî pişkê me nexweşxaneyeke taybet hebîtin, ne wekî nexweşxana azadî jî lê çi ji wê dûr nebînin. Ez tu hekir wê xwe hazir kin seyda, bînayetê hazir bît, yê kamil bît û bêjne min û ev biraderê digel min werin herin tê da şûl kin. Ma hekir min doktor nebin. Û ev doktor ji kîrê tên? Ma em ji kîrê hatîne? Em ê di nav vî xelkî de hatî yê dihokê me ne. Heger berê xwe dana wa bo êşa nefsî hêşta kêmasiyek bît. Berê xwe dana wa bo doktorê nefsî hêşta doktorekê ne kamil bîtin. Nahên, nahên yanî vê gavê meselen dihokê de me tinê piştî çar salê dî pênc salê dî yella heta du doktorê dî digehine me yê nefsî. Bo çi? Çimkî dîtina me û ne bes dîtina me li vêrê çi dibît Hevlêrê çi dibît Silêmaniyê bes halê we baştir e şiyêt me ededê we pitir e şiyêt me. Dîtina me bo va nexweşiya ne hişta kêm e. Hindî dîtina me ev e bît careka dî dê li ser me zivirî te be. Çimkî yê ji aîla me de dest pê kirî û em jî her ewîn dihêt. Bînayet heger hebin, derman heger hebin ma heke kes nebî tê de şûl ket seyda. Karesat ev e. Ev li vêrê ye yanî xeletî di hizra me de ye hey. Ne xeletî tim di de hey ka misteşfa azadî bû me çi diket bû çî mestir lê naket. Ma heker ez di mala xwe de teqebila nexweşê nefsî nekem di ça teqebila doxtorê nefsî kem kurê xwe firêkeme vêrê. Ev di vêrê de muşkîla di vêrê de. Zor can. Doktor dême berev dîmahiyekê bihat heker cenabê te peyveka dîmahiyekê hebû şê kerem key. Peyva min ya dîmahiyê bo her kesekê vê gavê nexweşiya derûnî hey gelek bi sanahî tête çareserkirin û em daxwazê şewe dikeyn. Seredaneka wêrê çimkî hewe gelek cihê diyê seredana gelek cihê diyê dikirî. Û înşallah jî dê faydeyê jê bînin û her selamet bin înşallah. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Ya me xweştir bû Seyda. Zor zor spas. Ser çavê te. Belê bînerên hêja û xweştêvî bê çendê em geştine dîmahêk a xeleka ebrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şiyabin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.